Ve her du xwendekarên serkeftî niha li stûdyo mîvanên min in. Zînê Mer'ê ku 97.8% aniye û Elî Demir ku ji Kobanê ye 96.8% anîne. Yanî reqemeke gelekî bilind e. Zînê xêr hatî. Belê. Te çawa ev qas anî? 97.8. Çend sal li Kurdistanê? Bi rastî 6 salê me em li Kurdistanê ne. Em gelekî teebîn yanî heta me ev netîce anî. Bi taybetî yanî sala par ke polî 12 saleke kamil me rehetî nedîtiye û teebîne heta em gihane vê netîceyê heta nû em qebûl bin zankoya pizîşkî. Rojê çend saetan te dixwend? Walla zor yanî gelek saet yanî teqrîba 12 saet bêhtir yanî. Aha. Dixwazim destpêkê vê bizanim. Saetên te yên xwendinê programkirî bûn belkî bibe nimûneyek ji bo xwendanê xwendekarên din ku niha li me temaşe dikin. Taban yanî me wextê xwe divê em xwe binazimîne heta em xwe bigihê tiştekî yanî wextê xwe gelekî انه دوام هەبوون طبعا di medresa hikûmî bûm û dewrat jî me vekiribûn. Wextê xwe neqebêne her dika de menazma û Malbat alîkariyê te kir? Zor yanî. Çawa alîkariyê te kir? Gelekî alîkariyê rastî yanî ehlê min gelekî teşcîa min kirin heta ez gihame vî tiştî yanî. Elematê tibbê ji te re derketine 97.8 nayê qebûlkirin tê çi bikî? Em ê çi bikin yanî? Yanî ez hêvî dikim wezîr, wezaret û berpirsên Wezareta Xwendina Bilind li me temaşe bikin û yanî çareseriyekê ji vê meseleyê re bibînin. Bedîl cem te heye? Bedîlî ne rastî me ev qate dît teqen em qebûl nebin yanî qebûl bibin nego em li mala xwe rûnin yanî piştî vê qate bê em yanî bihermin ji xwendina xwe bes ji bona inu gunhê me em talibê Sûrî ne yanî. Te her demê di xwendina xwe de serkeftî bû yan jî ev 6 salê min ev 6 sale ez yanî ji yekemînê ser astê qutabxaneyê xwe me yanî. Di malbata te de kesekî weke te serkeftî heye tu yekemîn derketî be? Yan tu tenê yek ji wan derketî? Ez yanî ya meztirim bi xwe yanî li mala aîla xwe. Baş ez biçim cem Elî kekê Elî tu bi xêr hatî te jî 96.8 anîne yanî ev jî reqemeke bilind e bi rastî ez we her duyan pîroz dikim hûn her du nimûne ne kesên serkeftî ne. Dixwazim vê bizanibim te çawa bi çi rengî ev elemat anîne? Xêr be kek Dilbixwîn. Pêşekî ya silavê ji te re û ji kenala Rûdaw TV û temaşanê Rûdaw TV re. Xwedê kek Dilbixwîn min xwe gelek zehmetî dî heta nêzgî şim vê dereyê ji bo min ez emrê min 9 sal bû li Sûriyeyê. Wedê min gelekî pîs bû min dişxuliyam û dixwand bi hevdira û min ew alikariya birayê xwe xwişkê xwe jî dikir bo wedê min gelek teban bû. Piştî şer li Sûriyê çêbû em çûn Tirkiyeyê. Li Tirkiyeyê min zehmetiyekî din dî min nikan bû ev xwendina xwe temam kira. Min dixwast ku ez werim Başûrê Kurdistanê li vê derê ew bikim. Bo vê derê xelkê me ne me digot belkî em karim alîkariyekê gelekî baş ji wan bibînin. Ez hatim û baş bû salê çûnî yenî min polî 12 xwend li vê derê û disa jî dişxuliyam û wedê min gelekî zehmet bû û bi zehmetê gelekî pir dî û elhamdulillah ji Xwedê yenî ji Xwedê re muadelekî gelekî baş wanî hat dêlê ku ez herim Koleja Pizîşkî qebûl bim. Û piştî em Kitabxaneyê temam kir me li Koleja Pizîşkî jî qebûl bûn li sîstema Zankolayê ne sîstema wezaretê mewqe saytê wezaretê ye. Tu darê nevê xwe kodekê didin te darê xwe tescîl dike û tu qebûl dibê li zankoyê. Piştî em çûn Koleja Pizîşkî wê derê navê me hebû. Em qebûl jî bibûn û got tu mişkele me re tune ye bes demê em çûn tescîlê me mudîra ê tomarê dî wê derê me re got persîvek ji bo me hatî ji Wezaretê Xwendina Bilind re dibêje xelkê ku ne Iraqî be xelkê Sûriyê dibe tenê Sîstema paralîl bixwînê. Sîstema paralîl jî yanî sale dibe tu 12 milyona bidê. Sale 12 milyon 6 sala re meblexê gelek zehmet e ji me re em kes ne panebar bûne hatine vê derê. Hûn nikarin ewqas pere bidin yanî salê 12 milyon eger derbe şeşankî gelek dike. Ekî tu difikirî piştre beşê îxtîsasî çi bikî di beşekî de. Perekî zêde ye tu nikarî wan peran bidî? Wellahî zehmet e bo min yanî ez bi xwe niha dişxulim ji bo ez mesrûfa xwe yê xwendinê derxînim. Yani ev şixulek ez dikim û xwişkê xwe û birayê xwe jî deem dikim ev gelek ji min zehmet e ku ez herim salê 12 milyona bidim. Gelek zehmet e û hîn 6 sal in jî ne salek in. Baş e tu bi hêvî ku tê werê qebûlkirin? Ez gelek hêvî me ez em jî qebûl bim û dixwazim jî yenî wizareta xwendina bilind carekî din jî halê me temaşekê binêrê me mezekî bi halê me bibînê û hêvî me jî. Elî eger meselen ev çê nebû yanî Hêvî dikim çê bibe lê eger çê nebû belî bedîlekî din li cem te heye. Wellahî Yani bi van elemetan tu dikarî her tiştî bikî. Wellahî kek dil bixwîne heta niha ti bedîl li cem min tune ne. Yani bedîlê yekemîn ku ez mala xwe rûnim. Piştî ev 12 sal xwendin niha jî destê min girêdayî ne ez nikim ti karî bikim. Tu dişixulî jî di ber re? Berê dişixulim. Te rojê çend saetan dixwend Elî? Min rojê çar pênc saet dixwend. Çar pênc saetan te ev qas elemat anîne wê demê tu gelekî. Belê erê. Mêjê te baş dişole yanî gelekî zekî. Wellahî em teebî yanî em çawa bikin. Çi karî dikî? Wellahî ez li metama KFC dişxulim şirketî Emrîkan e kompanî Emrîkan e. Baş e. Dixwazim bizanibim meselen wek wek xortekî serkeftî koçber yanî em xwe li vê derê koçber nebînin jî em jî xelkê vî welatî ne lê Ev meseleyeke yasayî ye, wezîr dibêje lê pêş yan jî nesîheta te ji bo kesên ku dixwînin û dixwazin biçin zanîngehê û elematên bilind bînin çi ye? Yanî nuqteyên hesas ku ji serkeftinê nîşan dide çi ne? Divê çi bikin? Di xwendinê de tiştekî zehmet tune ye. Heyla kes kanê ev elematê bilind û newere demê ku bixwaze hedefekî pêş xwe kê bixwaze ku elematê xwe newere pêş golê xwe here tiştekî zehmet xwendinê de tune ye. Hiç yanî tiştekî zehmet tune ye. Belê. Zînê te çi çi ji xelkê ji keçên weke xwe re çi dibêjî? Divê çi bikin ji bo ku zîrek bin yan jî ji bo ku serkeftî bin di xwendina xwe de? Divê ser xwe bisekinin, xewnê we bilind hebin heta yanî divê her kesek xewnekî wî bilind hebe heta bigihê û ser xwe biteebin daqine bigihine çi tê gotin yanî. Te digot ez kesek munafisê te hebû ez têkevim pêşiya wî? طبعا. Kî bû? Yani li medrese gelek munafise me hebûn yani yani bi vê terîqa munafisî jî yani ho teşcî dike yani ho dê bişî. Di medresa te de kesekî ev elemat anîne? Ah hem yani em sê tenê li medresa me qebûl bûne. Sê keçik in. Gelekî spas hêvî dikim hûn werin qebûlkirin û di demên pêş de Di salên pêş de jî we diktor bibînim. Bi rastî tê çi pisporê bikî diktor de te hatî qebûlkirin? Tê çi bixwînî? Wala Îxtîsas. Cîrahet yanî Cîrahet. Cerrah. Elî tê çi bixwînî piştî ku te hatî qebûlkirin bi xêr? Eynî surgeon yanî cîrah esab binî dibêjin cerrah esab binî dibêjin bi erebî kurdî nizam çi bidêjin. Îxtîsas te çawa? Îxtîsas cerrah esab. Cerrah esab. Ji we re serkeftinê dixwazim û hêvî dikim rojekê we weke diktor bikim mîvanê xwe. Zor spas. Gelek spas.